Ezîz guhdar û şopînerên Radyoya Bûyerê FM wekî me da diyarkirin mêvanê me îro ya xeleka gulava sibehê diriya xeta telefoniya niha bi şêweyekî zindî Doktor Menal Mihemed Hevserokê Desteya Tenduristiyê li Herêma Cizîrê li gel min e. Roj baş. Roj baş silav û rêz. Silav û rêz ji bona te spas bo vê derfetê birêz Menal Mihemed. Di çarçoveya biryar û tedbîrên ku hatine girtin bi encam in gelo ti zêdegavî ser biryarên we hene? Bi rastî jî pabendiya gel bi va gavê ku me gotine ne li asta herî jor in bes dîsa jî baş in. Li kolana dîsa tev li hevî heye alem diçê û tê. Li nexweşxanê taybet hinek wê bêjê edem iltîzam û eçqe çêdibe lê wekî dî bi rengê giştî rewş baş e. Ti tedbîrên nû hene ji bo birûrûna veyrusa koronayê? Ji xwe tedbîrê ew plana ku me daye pêşiya xwe em ser plana xwe dimeşin weke Desteya Tenduristiyê hem amadekirinê xwe em em bi dawî dikin hem grûpê me em wanakê rêk û pêktir dikin. Ji xwe jî tedbîrê xeleya ezmê şehîdî belavokeke nû bi navê xeleya ezmê derket. Hinekî em me hişyarî daye nû kesê ku li gor tedbîra tev hev nebe wê ceza bibin. Me gotiye ew biryar in saziya ji ber xwe dabûn ji bo nî bi sînorkirina vekirina dikana û cihê şînkayî û sedelî ew biryar jî hemû biryarê ku hene gerek ji vê Masa krîzê derkevin ji bo lo jî ew tedbîrê ku saziya cihe cih dabûn ji bo nî vekirina va kesa sînor kiribûn ew nake hemû hatine betalkirin. Niha hemû cihê xwarinê û firna û sederî hemû vekirî ne li gor rewşa xwe normal. Belê. We ti rewşên ketina vîrusa koronayê an jî şubhete em bibêjin tomar kirine ta niha? Na ti kesî wek dibêjê niha heta ti halatê isbat bûne tune. Teban belagat gelek tên ji navenda me yî wek dibêjê tewara re em li gor wa belagatê ku me tên em şopên hinek gelek belagatê mixabin ne rast hene gelek yanî zêde zêde mukaleme tên welakin ê cedî em wa şopên heta niha ti kes ji wan nekê Wek dibêjî encamê pozîtîf derneketine û hemû jî rewşê normal. Belê. Doktor Menal kêmasiyên mezin di pêwîstiyên tenduristiyê de hene derbarê vê babetê hûn çi dibêjin? Ji xwe ji bonî kêmasiya em em vêne ki di vê rewşa he de nin û ev taqatê me îmkanatê me yê desteya tenduristiyê bi rengekî taybet û îmkanatê rêveberiya xweser îmkanat ne ne gelekî mezin in ji ber ku Bi rastî jî em ne amade ne ji ber rûbirûkirina rewşeke kareset weke vîrûsê korona ji ber ku em herêmeke tim di embargoyê de ne û di nav şer de ne. Ji ber lo jî ne nexweşxane ne alav hene. Ji ber lo jî me gelek gazî kir ne saziyê navnetewî, Munezema Siha Alemî ku karibin bi erkê xwe yê mirovî rabin vî gelî vê herêmê biparêzin. Ji vê nexweşiya nake eger li cem me rû da, niha jî hemû îmkanatê xwe û derfetê xwe em kar tên ji bo ev nexweşî derbasî herêmê me nebe. Baş e doktor, dibe ku heyama qedexeya hatûçûnê dirêj bike. Wek ku tê zanîn hikûmeta Sûriyeyê ragihandiye ku çar rewşên korona hatine peydakirin. Heta çi radeyê metirsîn heye ji belavbûna peydabûna van rewşan bêjin li Sûriyeyê? Niha ji xwe jî em weke Desteya Tenduristiyê em rewşê dişopînin heta niha ti halatê piştrast çênebûne. Ji bo jî eger rewş halo bimîne li gor ev ji xwe me 15 roja me ev biryara qedexekirina hatin û çûnê me dabû. Em piştî ku ev rewş ev dem bi dawî bibe em ê rewşê mezin ka berê vî vîrusî Bi belakirinê de ye, bi înhîsarê de ye, li gor pêlê germayê em em ê rewşê bişopînin. Li gor wênakê em ê biryarê pêwîst bidin. Belê. Di ragihandinê de agahiyên wiha derketine Doktor. Artêşa Tirkiyê hejmareke nexweşxane û navendên tenduristiyê li Serê Kaniyê terxan kirine ku nexweşên xwe yên bi veyrûsê vehewîne. Gelo ev metirsînê ser herêmê çênake tedbîrên we çi ne? Ji xwe bela me hemû ji nîzama Tirkiye û Erdogan e. Me ne dewleta nîzama Erdogan ewqas grûpê terorîst ji me re şiyandin, ji koronayê xerabtir bûn û berê berê gelê me da vê belayê û tûşî penaberiyê kirin. Niha jî bi rastî jî dewleta Tirkî û rejîma Erdogan bi taybet vê siyasetê dimeşênê li sînorê me dixwazê vîrusa kesê ku tûşbûyî vîrusa korona bi cî bikin. Ê em jî em karibin welatê xwe welatê xwe parêzin ew sînorê xwe em asê bikin hatin û çûyînê kesê ku çêvê em ser wan nakê pişkînînê tenduristiyê xurt bikin û ev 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 îdîatê ku ragihandê têne belavkirin in wela ev nexweşxaneyê Serêkanî bûne navendên ji bo nîvkarîna korona tê yanî em jî wilo pê dihisin yanî. Em bên ser mijareke din Doktor Menal, hilmetên we yên paqijiyê û teqîmkirinê berdewam in gelo ew teqîm heyama wê çi qes an ku çi qeysê dimîne hetanî min bêjin aktîv bimîne? Bi rastî jî ew pêngavên ew ango hemlatê teqîmê ji xwe di hundirê saziya de bi dawî bûn. Ji bonî bajara jî derveyê bajara jî hemle me dest pê kir li bajarê Qamişlo û û Hesekê û niha li bajarê din jî hin hin berdewam e. Bi rastî jî gelekî aktîvbûna wan di zeman de nabe bi qeder çi in wê kêlîkê paqij dikin derdorê paqij dikin cerasîmê hebin vîrusî de hebin dikujin lê ev nake wê dirêjbûna wê nebe vê cih em her fetra em karin vê hemlê îade bikin ji bonî em rewşê normalde bikin û hege vîrus an jî mikrobatê ku bela bibin em wan nake bikujin. Yanî hemlê paqijkirinê ne bes ev paqijî di di siruştê de a jî ku di derdorê de û di hewayê de wê gelekî dema wan nedirêje bi rastî. Ji bo roj jî gerek ev hemle werine tikrarkirin û her demekê were çêkirin. Doktor Menal niha hin kolan hene, hin kolanên sereke jî em bibêjin nehatine teqîmkirin. Gelo sedem çi ye? Li gor pêwîstiyê, li gor hevtin û çûnê, li gor xeta ku me daniye hemû kolanê sereke, hemû bajar li bajara wê êne teqîmkirin, wê êne çêkirin li gor derfeta, li gor hevtin û çûnê. Ez vinakê bi rastî jî ev proje, ev kîjan kolan hatiye çêkirin, kîjan kolan nehatiye çêkirin, ev nakê ji xwe ekîbê me yî pêwendîdar şaredarî ew nakê pê dirabin. Ji vir jî ez bêjim ku kolanê ku heta niha nehatine Teqîmkirin wê di dorê de ne mana wê neke. Yanî em bêjin şerên firî wek kolanên di nava taxan de wê ew jî bên teqîmkirin yan na? Niha li gor rewşa heyî me kolanê kolanê herî sereke deverê gelekî qerebalix de dihevê hatine çêkirin. Li gor vê ce imkanatê me heyî heyî li gor dermanê heyî ev rastî ji programa ve Çi li ku der tê teqîmkirin, ku der nayê teqîmkirin ev nake mecelsê bajara û şaredarî ser sekirin tenê ekîbê me tenduristiyê bi wan ne ji bonî em em wê bêjê islûbê teqîmkirinê û dermanê nake û terkîza nake em şanî wa bidin ema textîta bajêr û kolanê bajêr û ku der wê ê çêkirin ku der nayê çêkirin ev nake girêdayî bi vê Komîta ku ji bo wê hatiye tehqîq kirin. Dixwazim vê jî pirsim hûn çima çi madeyan em bêjin di paqijkirin û teqîmkirinê de bi kar tînin? Ji xwe tu jî dizane doktor ku cudahî di navbera paqijkirin û şûştinê de û teqîmê de heye. Îcar hûn çi dibêjin çi madeyan hûn bi kar tînin? Na na sê sê ji xwe sê hene. Yek jê şiştin e, yek jê tethîr e, yek jê teqîm e. Ji bo rojî niha ev dermanê ku em kar dikin dermanê forîsîd in, ev nakê ev derman di me didin her litrekî bi 400 litre av, ev nakê çi mikrobat û virusatê hebin ê di wî demê de dikujin. Lê piştî me degê virusat li dî hatin cew hate lewtandin ev çikî diye. Ev teqîb divê her tim her tim were îadekirin were tikrarkirin yanî. Belê. Yanî hûn ê bêjin wê ev hemlatên nû wê tikrar bibin wê dubare bibin doktor? Bêguman em ê vê hemlata tikrar bikin li gor derfetê heyî û li gor imkanatê me heyî bêguman em ê vê çêbikin. Niha ez behsa nexweşxaneyan bikim. Ji xwe te destpêkê cî diyar kir ku êdî kombûn di nava nexweşxaneyan jî çêdibe. Şopandina we, nirxandina we bo karê wan taybet jî dibêjin Gelek gotin tên gotin bêjin gazin ji alî welatiyan ku nirx jî êdî bilind bûne hûn çi dibêjin bo vê babetê? Ji xwe jî ji hemû komîtê me yê tenduristiyê ê şopdariyê li va nexweşxana digerin û gelek nexweşxane hatine şiyarkirin hem bi nivîskî û hem jî bi gotin û eger ev nexweşxanê ku me gotin hatine şiyarkirin eger li gor telîmata nemeşin wê ev nexweşxane wê were cizakirin. Heta yumkin cizayê girtinê jî di heqê we de were girtin. Di dawiyê dixwazim vê pirsê bikim Doktor Menal, di encama tirsa zêde de xelk êdî madeyên paqijkirinê yên ku teqîmê zêde bi kar tînin. Em çawa dikarin van kesan şîret bikin? Ji xwe jî mişkilet. Teqîm ev vîrûs di derve de vîrûsekî heş e bi çi mewadê tê kuştin yanî teqîma biçûçik jî bi spîrto jî bê an jî bi bovîdor bê an jî heta bi dest şiştin bi av û sabûnê jî bê wê ev nakê bi fêde bin. Ji ber wê jî çi meqîmatê hene di ber destê însan ku kar bênê wê baş bin û wê kar bin fêdeyê bidin. Spas bo vê derfetê gotinek dawî ji te bibihîzim Doktor Menal Mihemed Hevserokê Desteya Tenduristiyê li Herêma Cizîrê. Ez jî diriya we re silava li we û gotarvanê we dikim û ez bi hêvî me gelê me li gor hişyariyê Desteya Tenduristiyê tev bigerê, li gor telîmatê Xiliya Ezmê tev bigerê, xwe jî em kar dikin ji bo nî silameta vî gelî em biparêzin û silav û rêz we re jî. Silav û rêz ji bo te. Zor spas Doktor Menal Mihemed, Hevserokê Desteya Tenduristiyê li Herêma Cizîrê li gel me bû di rêya xeta telefonê re. Guhdar û şopînerên me li hêviya me bin. Piştî vê navberê xeleka xwe ya gulava sibehê bo re berdewam dikin.